Heval Jîn dema xweş be. Heval Jîn wê sibana doz be li bajarê Hesekê jî jin xwe amade dikin ku şahiyekê girseyî bi peyama Rêber Apo re ya ku ji bo heştê Adarê bê xwendin re dest bi çalakiyan bikin. Em hem amadekariyên heyî hem jî coşa bajarê Hesekê ku di nava rojê de jî hebû em ji we bigirin. Belê dema hemû temaşevanan baş be, ji xwe heştê Adarê li we jî pîroz be. Ji bajarê Hesekê weke bajarê berxwedanê em heştê Adarê li we û hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Ji xwe yek ji bajarên ku wê heştê Adarê lê were pîrozkirin bajarê Hesekê ye li stada Xiwêran. Ya ku li bajarê Hesekê dikeve, li vê derê wê heştê Adarê were pîrozkirin. Ev weke agahî ku sibe na disibe di saet navbera deh û yazdan de bi çalakiyekê, bi şahiyekê heştê Adarê were pîrozkirin. Ji xwe em bêjin ji beriya meha Adarê ku dest pê bike yan jî em bêjin ji beriya zêdeyî hefteyekê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li seranserî cîhanê jî amadekariyên ji bo heştê Adarê têne kirin. Yek ji wan jî bajarê Hesekê bû û hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jî Behsa bajarê Hesekê bikin, li vê derê amadekariyekî gelekî xurt û xweş dihate kirin. Yanî em bêjin ji xemilandina kolanan, ji amadekariyên cil û bergên kurdî, ji ber ku jin bi cil û bergên kurdî tê naskirin di heştê Adarê de bi cil û bergên xwe yên netewî dadikevin qadan û şahiyan pîroz dikin. Ji ber ku weke roja berxwedanê, weke roja têkoşînê têye naskirin. Ji xwe gelek çalakî hatin darxistin. Mesela em bêjin îro Jinên Kongra Star û hin deste û rêxistinên saziyên jinan yên bajarê Hesekê berê xwe dabûn gundê Jinwar li wê derê weke çalakiyekê li dar xistin, weke serdanekê li wê derê kirin. Em bêjin duh li navenda çand û hunerê ya bajarê Hesekê yan jî li navenda çand û hunerê ya Xabûr ya bajarê Hesekê çalakiyek hate li dar xistin, weke şevbihêrkekê ji aliyê jina ve hate li dar xistin, tê de stran hatin gotin. Govend hatin gerandin, xwarinên kurdewarî hatin çêkirin, cilûbergên kurdî hatin nîşandan. Îcar amadekariyên gelekî berfireh ji aliyê Kongra Star û ji aliyê sazî û rêxistinên jinan yên bajarê Hesekê têye kirin. Niha ji bo ku em derbarê amadekariyan zêdetir nas bikin, her wiha li peyamên jinan guhdar bikin, yek ji endamên Kongra Star ya dê Ca Ehmed Hediya Mihemed me re amade ye, wê zêdetir ji me re behsa amadekariyan bikin. Belê ya dê qewet bi ji te re ji xwe nû ji gundê jinê jî vegeriya, dema we baş be. Belê ya dê dema we jî baş be. Heştê Adarê li we pîroz be. We jî pîroz bin, hemû miletê me nî Kurd, Ereb, Siryan her kesî pîroz dikin. Heştê Adarê înşallah bi kêf û xweşî wê derbas be. Mesela heştê Adarê ji çarşemê de Me dest heştê Adarê kiriye, em derketin sazî bi saziyê xwe, me em derbasî cem wan bûn, me diyarî wan kir, em derbasî hemû derê saziyê xwe bûn, meselen mala jinê, saziya malbatê şehîda, em derbasî hemû saziya bûn bi kêf û xweşî, giş bi çekê kurdî, bi rastî gelekî mûrarekî gelekî xurt bi stran. Em derbasî wir bûn. A dinî rojê jî derbasî bûn çûn cem YPJ'ê, çûn cem ser haciza mesela dî diyarî wan kirin. Bi rastî ew jî gelekî kêfxweş bûn. Bi rastî heştê Adarê çiloyê heştê Adarê bi rastî gelekî gelekî li li cem her kesî muhim e. Ev heştê Adarê di vir de jî em ê destpêkê bêjin. Di vir de heştê Adarê kê ev heştê Adarê daxuyanî kirin, kê da naskirin Rêberê me Rêber Apo merfet da jinê, jin xuya kirin. Îca em jî bi hêvîn jinê me her kes em li xwe xwedî derkevin. Em ana ba hemû jina dikin. Di di roja heştê Adarê de jinek gerek gerek jin kesek di di hundir de nemîne her yek derkevin. Derkem vê şahiyê, derkem heştê Adarê ji eyda jinê gelkî muhim e. Kes hundir de nemîne gelek giş derkevin vê şahiyê pîroz bikin. Di vir de jî em do do li çand û hunerê bi rastî jî di wir de jî gelekî jî mûrarekî gelekî xurt bû. Ev wek Kongra Star û hemû sazî pêv rabûn em çûn di li çand û hunerê şevhêrkek bi giş bi çek bi çekê kurdî bi mûrarekî gelkî xurt bi bi rastî gelek jê bi jinê me bi emr emrê xwe bi temirê mezin giş bi çekê kurdî û dîsakê rûniştin giş dîsakê bi bi reqs û bi dîlan û bi stran û Gelekî jî xweş bû, di wir de jî bi rastî jî heya bi li wê dekê jî me meyîr çêkir, meyîra çi meyîra a destpêkê a kem wextê teyî dew dikilan û danê xwe dikutan. Me ew me îracî me sîtilek çêkir, me li malê sîtilek çêkir û me bir çandê. Bi rastî miletê me jî gelkî kêfxweş bûn bi wê meyîrê jî yanî digo meyîrek kevnare yê wilo pê gelkî xweş bûn. Di vir de jî îro jî em çûn gundê Dijwar ê jinê. Ew dekê ji Dijwar em çûn gundê Dijwar derbasî gundê Dijwar bûn. Em miletê Hesekê, Amûdê, Qamişlê, ne ne Qamişlê Hesekê, kantona Hesekê em giş derbasî gundê jinê bûn. Bi rastî ew jinê me nî ew ê li wê dekê jî gelkî kêfxweş bûn. Mesela ew jinê me nî ê li wê dekê li malê wan li wê dekê ew jî giş derbasî hatin cem me. Kêfa wan gelekî hat, mûrarekî pir xurt bû. Li wê de jî reqs û dîlan jî li wê dekê jî li wê dekê jî me mûrarekî pir xweş da. Em em vegeriyan. Em di vir de em bê em bên çi. Peyama we çi ya dê ji bo heştê Adarê û ji bo em bêjin nameya herî dawî ya ku serokatî ji bo jinan çand hûn çi dibêjin? Ji bo jina serokatî min ana jî got ji bo jina em gerek li serokê xwe xwedî derkevin. Îro em serokê xwe xwedî dernekevin kî li xwe serokê me xwedî derkevin. Ji ber gê gi serok jin rûnî kirin, jinik zane kirin, jin dan xuyanî kirin em jî em dixwazin em gelkî li serokê xwe derkevin. Me ev jî ji bîr kir me li wê dekê me li gundê Dijwar me me dar jî çandin. Me ji bo heştê Adarê me dar jî li wir çandin. Ez li vê dekê jî dibêjim ana ev miletê me nî li seda Tişrînê hevalê me nî qesdedê ana çemberê şer de nê. Em jî li vê dekê em gelekî silav û hirmetê xwe em ji wan dişînin û vê heştê Adarê di jina jinê de em li wan pîroz dikin. Em wan pîroz dikin û serkeftin serkeftin a me ye û em dixwazin di vir de jî em serokê xwe em di nav xwe dibînin. Îşala ne dûr nêzik em serokê xwe di nav xwe bibînin û îşala serkeftin serkeftina me ye û her bijî her bijî berxwedana Qesdedê ana di berxwedanê de jî dikin û serkeftin. Belê ya dê gelek spas. Ji xwe peyama jinên Hesekê bi vî awayî bû. Yanî peyaman wan her ew e Dibêjin ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo em gihîştine vê astê û heştê Adarê bi rengekî azad, bi coş û moralekî gelekî xurt em pîroz dikin. Belê hevala me Jîn Şêxmûs gelek spasiya we û mêvanên we dikin ji bo agahiyê we bi xwe parve kirî.